چیروکا me ya ji bo îro bi navê du bira bû. Hebû tune bû di demekê de du bira hebûn. Ev her du bira zewicî bûn. Zarokên yekî tev lawik bûn û yê din tev keçik bûn. Bavê lawkan ji bavê keçikan re digot, wa bavê keçikan. Bavê keçikan bi vê gotinê li ber xwe diket ji ber ku lawikî wî çê netbûn. Xwelnava mirov û hevalên xwe kêm didît. Di wî zemanî de wisa bû, lê niha çi ferqa keç û lawan heye? Bavê keçikan rojekê bêkêf hate mala xwe. Keçika wî jê pirsî, bavo tu çima bêkêf e? Bavê wê got, ji bo ku law ji min re çê nabin, birayê min apê we her tim ji min re dibêje bavê keçikan, ma ez ê çawa bikêf bim. Keçika wî got, bavo erê lawî wî hene lê ka heta niha jê re çi kirine? Ez dixwazim tu min bişîne welatekî beyan û bila apê min jî kurê xwe bişîne welatê beyan. Wê demê hûn ê bibînin ku kîjanê ji me dê ji bavê xwe re bêhtir pereyan peyda bike. Bavê keçikê ev merca hanê eciband û çû ji birayê xwe re got. Birayê wî jî bi vê mercê qayîl bû. Bavê keçikan keçikeka xwe û bavê lawikan lawikekî xwe şandin welatên biyan. Lawik çû li welatekî beyan li kêleka golekê rûnişt û guhdarî li warwara dengê beqan kir. Her carê radihişt beqekê û dikir kîsê xwe. Ji xînê beqan li dora golê jî kêzik û meermerok bidîtana ew digirt û dikir kîsê xwe. Bi vê rewşê meheke du mehên xwe li kêleka golê derbas kir. Keçik jî çi bû welatekî beyan destê kincên zilaman li xwe kir û porê xwe mîna porê zilaman qusand û bi gulamdî li cin padîşahekê dixebitî. Padîşah jê kar eçikê dixwest, wê jî çi kar bêkê masî bi cih dianî. Lawikê padîşah ji keçikê pirsî, navê te çi ye? Keçike got, navê min Elî ye. Ji wê rojê pê de kesên mala padîşah bi navê Elî bang li keçikê dikirin. Elî were vir vî karî bike, Elî here wir wî karî bike. Rojekê lawê padîşah qenc bala xwe da nav çavên Elî û li destê Elî meyze kir. Ji xwe re got, bi Xwedê ev ne lawik e. û bi bezî çû cim dayika xwe got, dayê bi Xwedê Elî ne lawik e, ew keç e. Dayika wî got, tu çawa dizanî ku Elî ne lawik e? Lawik got, min niha qenc bala xwe daye. Dayê, min dît gotiliyên wê dewsa hingulîskan e û di zendê wê de jî dewsa bazinan heye. Dayika wî got, heger bû sibeh tu Elî bi hev re têkevin birka avê. Heger Elî keçik be tu ê bizanî be. Roja din lawê padîşah û Elî çûn ketin birka avê. Lê Elî nehişt ku layê padîşah bizanibe gikeçe. Bi vê rewşê Elî nêzîkî mehek du mehan li cin padîşah xebitî. Rojekê ji padîşah re got, ya padîşahê min, dema çûyîna min hatiye. Ez dixwazim tu destûra min bide min û min bişîne mala bavê min. Piştre padîşah kîseke tije zêr û kîseke tije xwarin destekinc û hespeke danê û gulamekî xwe jî pê reşand. Gulam jî Elî anî heya mala bavê wî. Keçik dît ku lawê apê wê jî ji welatê beyan vegeriya ye û wî jî kîseke tije anîye. Bavê lawik bi lawikê xwe gelekî dilşad bû û got, lawê min ka kîsê xwe veke da em bibînin te çi ji me re anîye. Dema lawik kîsê xwe vedike, beq û meermerok û kêzikên pîs ji kîsên wî dertên û li derdora wan belav dibin. Bavê lawik bi vê rewşê gelekî qeherî û got, ev çi tiştên pîs in te ji me re anîye, zû wan bide hev û dûr bikeve.
پشتی دمکی جی کچک جی ودگره و کیسین خواه ودکه باو و آپین وی جی دیتن و هندره کیسین وی تجزیرن باوی وی گلکی بکچا خواه دل شاد بو بوان زیران دولمند بو و پشتی چند روژان جی لای پادشاه جی هات و کچک جی باوی وی خواست و به هفره زوجین